Xebatê de werin encamdan ku bibin weke bingeh ji bo konferanseke derbarê komxebatên zanîngehên Rojava de ku di demeke ne dûr de li dar dikeve. Komxebata me li ser bingeha sê mijaran li dar dikeve. Mijara yekemîn di aliyê paradîgme de zanîngeh. Ya duyemîn, zanîngeh di aliyê rêveberî, zanistî û darayî de xweser û demokratîk. Yê sêyemîn, zanîngeh di aliyê pergala hundirîn de demokratîk û konfederal. Yê ku perçakî canê xwe dan ji bo ku em van rojên azad jiyan bikin û em xwe ava bikin. Ez bejna xwe li hember tevayî şehîdên azadiyê, li hember tevayî kesên ku keda wan çêbûye ji bo pêşveçûyîn û serkeftina vê şoreşê, em carek din ê vê kedaya bi bilindayî bi bîr tînin û bejna xwe li hember tewînin. Do bîranîna şoreşa Nozdeh Tîrmehê bû. Ji bo wê jî em îro Rojekî watedar em pêşwazî dikin, dikeve sala şeşemîn de. Ji bo wê em bi van xebatên bi vî rengî bêguman gavên pir dîrokî davêjin. Hûn hemû kesên ku di vê xebatê de cî girtine, bi rastî Kedekî pir pîroz e ji bo civaka me. Kurda ne cara yekê ye ku sîlah rakirine. Kurda ne cara yekê ye jî ku li ber xwe dane. Dîroka me tije berxwedanî ye, tije kuştin e, tije xwîn e. Dîroka me tije fedakarî ye û tije îdam e. Ema tiştek di dîroka me dike me ew jî Zimanê me zimanê çîroka me ye. Ti car zimanê me nebû zimanekî akademîk, nebû zimanekî ilmî. Te got zimanê herî kevnare, gelê herî kevnare ye ku em di vê coxrafyayê jiyan dikin. Me dîroka zanîngeh, medrese û dibistan û saziyên perwerdeyê li Rojhilata Navîn û Rojhilata Cîhanê bi giştî ye. Mebest ji vê mijarê, berçavraderbaskirina proseya pêşketina saziyên bilind yê perwerdeyê û dîtina reh û bingehên pirsgirêkên wan e. Em tev dizanin ku zanista îroyîn ku di destê saziyên pratîk û zihnî yên rojavayî de ne, ketine nava qeyranekî felsefî-exlaqî, pratîkî û encamî. Di warê felsefî de zanist digel armancê xwe ne zelal e û nakok e. Di warê exlaqî de ji hedef û armancê xwe yê mirovî dûr ketiye. Di warê pratîkî de jî ji hev qut bûye û di warê encam de nikare pirsgirêkên cîhanî çareser bike û ketiye xizmeta monopol û beşek pir hindik yên civakan ku nûnerê desthilatdariyê ne. Nîqaşekî ser krîza zanîngehê tê çêkirin. Dema ku em vê komxebatê li dar dixin jî yanî ew krîza zanîngehê çi ye û hember vîna em têkoşînekî çawa dikarin ava bikin, bêdîlê vîna em çawa dikarin çêbikin ez jî dixwazim ser van mijaran bisekinim. Zanîngeh li dinyayê yani çend merhela jiyan kirin zanîngehên heyî. Derketina zanîngehê de hevalê Aras çi hinek tişt anî ziman yani bingeha wê li ku derê tê. Lê aslê xwe de gotina wê ku zanîngeh, unîversîte bingeha xwe li Ewropa digire. Îro piranî li dinyayê zanîngehên ku bi aliyê rêvebirî, aliyê feraset xwe pergal kirine jî gorî zanîngeha navend Ewropa yanî gorî Universitas daha zêde xwe pergal kirine. Ist sehr reduziert und auf verwertbare Aspekte des Diversity Management reduziert worden. Di sala 2015 an de jî li bajara Amsterdam li Holanda xwendekaran ên ku rastî zexta nîjadperest di zanîngeha de hatin, zanîngeha xwe ji bo hefteyan bi dest xistin û kadin yên xwe ên xweser ya perwerde ava kirine. Yanî bi xwe xwe nikaş, civîn û perweriya xwe meşandin. Bi navê Zanîngeha Zanîngeha bi Reng. Ew pergaleke alternatîf di nava bînayeta zanîngeh ava kirin û wan xwendekaran digotin em avayên zanîngeha xwe yanî em dagirkeriyê nekin lê em rizgar dikin yanî rizgarkirin em zanîngeha xwe ji rêveberiyeke dîktatorî ku ne zelal dixebite ku yanî gelek zext li ser me dimeşandin ji wê em wêne rizgar dikin û bi taybet jî girîng bû li wê derê ku nê tene xwendekarên zanîngehê beşdarî wê çalakiyan bûn lê aslında pêşengtiya wê têkoşîn di du jinên bi eslê xwe Afrîkî ji Sûrînam lêstin ê ku ne xwendekar yanî ne girêdayê zanîngeh bûn yanî têkiliyên îtîfaq di navbera tevgerên civakî hundir û ji derve zanîngeh çêbû yanî bi vî rengî jî hewldan ên avakirina modeleke alternatîf li Amsterdam encam da. Mesela li beşên zanistî mirovayetî de beşî edeb, beşî felsefe, beşî exlaq û edeb, beşî şano, beşî muzîk, beşên zimanên klasîk dekarê li nav beşê de cê bigirê ji bo ye mesrefekî zêde nête kirin li eynî zanîngê de bi eynî derfeta mirov bikaribê sersekinan wan beşane çê bikatin. Bêguman zemînekî baş çê dibêtin pêşeroja bikaribên li beşê ilmiya, li beşê fîzîk, li beşê kîmya, li beşê erdnasî de, li beşê cografya de wan beşên cuda cuda li biwarê ilmî de zemîneke mirov dikarê di hêdî dî destpêk bê bo ji wan xebatan e. Eynî zeman de li beşên civakî de wekû beşên aborî, beşê jineolojî, beşê medya, beşê civaknasî û beşên cuda cuda jî dikarin wane hemû mafra bikarin bête meşandin. Destpêk mirov wekû an bigirê pişta beş beşîn piştîn Her telebekî du salê dawî xwendinê xwe bi şêwazekî pisporî bikaribe serseknan çêbikatin. Ev mijareke wekû wek sê xala beşê civakî, beşê mirovayetî û beşê ilmî jî wane mirov dikaribe li nav beşê de cê bigatin. Bendeyên exlaqî, polîtîk bi, civakî bi ne ew zanist a ku xwendekar li ser radibe dûrî civaka xwe be. A duyemîn jî Divê em yanî divê em li xwendekarê xwe tiştan ferz nekin yan jî dextê em li xwendekara çênekin. Yanî wek mamoste got yanî divê em bifikirin çima xwendekar tên dibistana yan tên zanîngeha ji bo şehadakê. Mesele çi esas digirin tenê şehade tê esas digirin. Lewma di rojeva me de ser erdê waqe Rastî, bi taybet em bêjin di Sûrî de yên ku Sûrî di aliyê iqtisadî de, di aliyê mîkanîk de, di aliyê kehreba de, di aliyê elektronî de dibe, giştî însanan ne xwende ne. Yanî muhendisekî zîraa derdikeve hîn ceh ji genim nas nake. Muhendisekî mîkanîk derdikeve şehadakî mîkanîk dest girtiye, mîtorekî bi serakî nabe dibe sînaa ceh însanekî zarokekî ku nexwende dike. Û her wisa di sûka te de yek însan ticar û iqtisad pêr tune ye. Yek di di mehlatê ê ê ê televîzyonan de yê mobayla wan nade kesê ku dibêj hendesa malûmatiyê pêr hebe kes tune ye. Ema malzeme çi bû? Mesela tenê ev însanan derbasî va zanîngeha bûn tenê ji bo ji bê filan kes û şehada wî heye. Ema zaten rastî dibêje tiştekî ji wê şehada xwe jî fiyaqet fêr nake. Jîngeh giştiye krîzeke mezin. Giştiye bi rastî qeyranekî herî mezin ku rû bi rû mirovahî bi giştî Berve tunekirinê û qirkirinê diçe. Eger ev dûman û qirêja ku ji fabrîkayan derdikeve bi hemî cureyên xwe eger berdewam bike wisa ne meselê çekê, meselê qirêj û jehr ê ku ji fabrîkayan derdikeve dê mirovahî bi rastî qir bibe. Ev di ast di konferansan de, di hevpeymanan de, di girêbestên ku di cîhanê de gelekî hatiye gengeşekirin û ta niha jî çare jê re nehatiye danîn. Olternatîf, zanîngeha ku em behsê dikinê ya netewa demokratîk her wekî olternatîf, bedîl, ji vê mijarê re di serî de mirov dikare bêje, Mirov xwe ji ew rêbazên ku tecrûbaya berî me ku tê re derbas bûnê mirov xwe jê xelas bike. Vera dû wê pirsê bi lêkolîn, bi fidûl giha wê zanistê. Ji ber wilo em dibê di rêbazê xwe de gerek em. Girîngiyeke gelekî hêja em bidine warê pratîk. Em ne weke ku em derbas bûn bi perwerdeyê xwe re Hifz, hifz, ezberkirin, ezberkirin, ezberkirin heta dawiya werz ez ê ezmûnê biqedimînim, ez ê piştî heyvekê wê tişta ku min ezberkî tev de ji bîr bikim. Ji ber çi? Ji ber min ne ew ilm dixwest, hedefa min ne ew ilm bû, hedefa min ew bû ew ezmûn gê ez tê de bi ser bikevim. Ji ber wilo jî em divê gerek em rêbazê xwe hinekî biguherin. Heta ge em bi wê sîstema nirxandinê qane bibin, bikevine baweriyê de gerek em hinekî sîstema dayîna dersa biguherin. Çi ye girîngiya pergalê? Pergal an jî wek ku dibêjin sîstem ew bingeh, ew stûn, Yan jî ew kevirê bingehîn yê ku însan, rêxistin yan jî civak bi hêviya ku jiyana xwe ser bixe xwe li ser dide avakirin e. Îro em jî bi hêviya ku jiyana xwe ser bixin pergalekî nû ava dikin. Belê rîskên hilweşandina pergala hene tune ne? Belê bêguman rîskên hilweşandina pergalê hene. Rîskên hilweşandina pergala çi ne? Pergalekî ku çawa be, çiqasî pêşketî be ku dûrî civakê be, xwe dûrî civakê be. Pergalekî ku di dogmatîzmê de israr bike. Dema em dibêjin dogmatîzm dîn tê bîra me. Hinek hema dibê mela wilo gotiye, seyda wilo gotiye, dîn xwe nagore. Lê dogmatîzmên herî mezin di nava me de ne. Dema mesela min got wisa ye wekî min e, Ez tenê rast im ve ez di dogmatîzmê de xwe israr dikim yanî ez deriyê xwe ji guhertin û veguhertinê re digirim. Matematîkê de mînak em bêjin zarok re dibêje çar çûk li ser darê ne tu didiyan bikujî çend li cem te dimîne. Di vir de ew zaroka di çûkiyê xwe de tê perwerdekirin ku ekolojiyê neparêzê. Yanî em jî dixwazin civakeke ekolojîk ava bikin. Di vir de pir girîng e ku pirtûk yan mînhacên me li gorî feraseta me bin, li gorî Paradîgmaya ku em dixwazin ava bikin di wir de hebin. Di vir de pir pêwîst e ku menhacê zanîngehê jî hebe. Yanî menhacê di dest mamoste de hebe, di dest xwendekaran de hebe. Erê warê emelî jî pir girîng e vir de. Mamoste ê axivîn li ser ezmûna ji bîr kirin çiqas rengê nirxandinê ê benga destê wan de û bi wan re hatî nîqaşkirin û ev ezmûn, ev sîstem hatî danîn. Sîstema nirxandinê a di Zanîngeha Rojava de ne şexsekî tenê nivîsandiye û ne deh şexsan nivîsandiye. Ev belge hatî nivîsandin di nav xwendevana gişa de, di her fakulteyê de. Xwendevan kom bûne û hatî xwendin û hatî nîqaşkirin bi wan re û nerînê xwe gotine. Mamoste jî, dektor jî çawa dinirxandin gor kêfa xwe ew dinirxandin. Hinek ew reqan diselihandin û hinek nediselihandin. Di vê dekê jî divê em çawa bikin, divê em dîsa bi rengekî exlaqî nêzîkî xwendekarên xwe bin. Yanî berjewendiyên xwe nî şexsî em nexin orta xwe xwendekar de. Nakokî di orta me de hebin. Xwendekarekî rexne me kir yan tiştekî me nîşan şev û vî xwendekarî got, Di vê dekê de em nexin warê xwendinê de û em yanî tiştê xwe yê şexsî derbasî zanîngehê nekin wê tiştekî pir baş be. Awa tişkê din jî ew jî em bêjin huriyeta akademî, azadiya akademî çawa çawa tê kirin, têkiliyê di orta mamoste û xwendekara de, di orta rêvebiriyê de û xwendekar û mamosta de çawa tê kirin. Heval jî diyar kir di nav de me jî mînakê demokratîk hene. Lê tiştê ku esasen rengê xwe dide Şerqulewsat çi ye? Yek sultewiyet e yan bêjin desthilatdarî, di do jî dogma. Em bêjin fikrê cemidî, fikrê ku ji lêkolînê dûr ketiye bi rastî. Armanca me çi ye? Bi rastî tiştê ku Rojhilata Navîn bi sedê sala di ber de ked daye, xwehdan û xwîn daye, em wek tecrûbeke Kurd, Kurdistanî, em ji wana em bêjin dersê dîrokî derxînin. Û em xwe bigihîn ya heqîqet û ya rast. Zanîngeha Rojava pêvajoya şoreşê bi xwe ye. Ev zanîngeh yek ji gelek encamên şoreşê Rojava ye. Ev zanîngeh bê şoreşê ne gengaz bû were sazkirin û di serî de encama ked û xwîna şehîdan e. Şehîdên ku canê xwe ji bo rizgarkirin û parastina vê axê dane. Projeya Zanîngeha Rojava sîstema wê sîstema wê, şêwazê perwerdeyê wê, mamoste û xwendekarên wê em nikarin ji şoreşê qut bigirin dest. Bêne çapkirin, hejmara maqaleyên ku ya jî gotar û maqaleyên ya jî pirtûkên zanistî, kitêbên zanistî ku tên çapkirin çiqas zêde bibe, çiqas jî qîmet û xatirê zanîngehê di nava cîhana navneteweyî de bilind dibe. Yanî çend xebatkarên we, xwendekarên we yên masterê û doktorayê hene, çend mamosteyên we yên ku ji du sê meha carekê maqaleyan û gotarên zanistî çap dikin û çend salê çend pirtûk û kitêbên zanistî tên çapkirin, asta zanîngehekê bi vê ve tê pîvan. I was active for many, many years in a group called People's Global Action, which comes out of the experience of direct action uh, inspired by the Zapatista movement in Chiapas, Mexico. I'm also on the International Council of something called the World Social Forum and the Social Forum process. Dîka xwe ya krîtîk rexneyî modela xwedîbûnê demokrasiya radîkal û naveroka bernameyê lê belê avakirina zanîngeheke şorişgerî tenê bi riya veguherîna têkiliyên civakî yên berhema kapîtalîst pêk tê. Ji ber vêya zanîngeh li zanîngeha li Rojava Zanîngeha Rojava jî bû geşedana zanîngeheke kooperatîf xwediyê girîngiyeke gerdûnî ye. Perwerdehiya azadîkirî pala xwe dide hînkirina şorişgerî. Hînkirina şorişgerî hînbûneke siyasî, pratîk û civakî ye. Hînkirina şorişgerî ne tenê zanîngeheke radîkal li qadeke azadî. Gelekî li konînê xwe ser dibe. Muxanan de bi me û bi cemaetê Sûrî girtibin. Xwendevan li Hesekê, Şamê li pênc salayê bixwîne wê derkeve. Bi got beşê xwe ez dibêjim îlîsaya çandiyê wê derkeve. Di bingeha wî ya siyasî tune. Lê ema li cema Rojava bi wir gom dît pêşketin gelek heyî. Mamostene tên didin me, mamostene bingeha wan a pir qewîn in û ji dilê xwe didin. Bes êm nerînek wî dijî heyî, pêşniyar ke nav sal bi sal de em dikaribin mehkê, em dikaribin mamosteyê xwe dakevin. Ema çiqesî em wek werzê emelî em gelekî. Zankoyên cîhanî gelekî alîkar e ji bo mirov xwe pêş bixin. Xwezî hin zankoyên dî yên ku rewşa we wek rewşa me civaka Kurd e. Hin dewletên qeyranê de ne weke Somalê. Tişta balkêş îro Somalê 15 navendê lêkolîna hene. Belkî yek dibînê tiştî xerîb e Somaliya şer e we sê çar dewlet 15 16 navendê lêkolîna hene û berhemê xwe jî derdixin. Zankoyê min wek şopande neşopandiye rastî navendê lêkolînê Somalê min şopande. Ya dî jî zankoyên hindî. Hind tê navkirin demokratiya civakî. Piştî pir guh didin civakê yanî cem wan mesela esas li hindê xizmeta civakê ye. Ji ber baweriya te hûn zankoyên hindê jî bişopînin dê tiştî baş derkeve. Herwiha zankoyên Vîetnamê û deverên dî.